Di dema bîranîna salvegera serhildana 12 Adarê de hêzeke girêdayî Rêveberiya Xweser êrişî ser endam û alîgirên ENKS'ê kir û di encamê de jî jineke Kurd birîndar bû. Em rabûn em herin ser tirba şohedaa, ser mezerê şohedaa. Em meşiyan şara em meşiyan me qut kir, em giyan serê şara Hilêlîkê em ê bizîvirin. Wexta em zîvirîn me dî sê çar hevalê heval pêşiya me derketin. Sê ji wan wilo çekê esayîşa bû ê çi bû ez gelkî çekê wan ji hevdu dernaxînim. Yek ji wan çekê reşlê bû. Êvê çekê reş lê xelk dehfandin, wan paş pêr vedigerand. Êdî jî vedigerand bes ne wek evê reş, evê reş gelkî yanî xwe cira xwe nexweş gelekî. Ve wan dehfand xelk dîsa pêş ketin, pêşî meşiyan. Dîsa wan dehfand derba derba siya elem ala rengîn avêt erdê, erdê wexta ala rengîn avêt erdê li erdê ket li serê min xist. A li serê min ket. Wî wî wilo avêt yanî meqsûd bû ne meqsûd bû nemaza min mûm li serê min ket. Li serê min ket sê ciya a serê min şikenand. Xwîn bi ser serê min ket. Gelekî xwîn hat. Wexta xwîn hat ê min nema yanî min ber xwe nema dî min destê xwe danî ser serê xwe bi çavê xwe min çavê xwe girt du min dî va anîn îsaf kirin me şifa ferman. Li wê dikê manî wê dikê ez nemazanim îca berdewam kir meşa wan berdewam nekir ez nemazanim pê. Got çima hûn we ruxset dernexistî. Ruxset derxistibû.